بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. عم يتساءلون. Kafirêt Qureyşiya pirsyara çi ji êk û du dikin? عن النبأ العظيم. Ew pirsyara behsê mezin dikin û Qur'ana mezin e. الذي هم فيه مختلفون. Ew behsê rabûna piştî mirinê diket ya kafirêt Qureyşiya ji bi guman û direwpêkirî. كلا سيعلمون. Meseleya wisa nîne wekî ev butparêse hizir dikin. Ew butparês dîmahiya direwpêkirina xwe dizanin û bi wan dê aşkera bit kanê roja qiyametê Xwedê dê çi li wan ket. ثم كلا سيعلمون. Paşî ew dê bi wan misoger bit û rastiya wê ya Muhammed silav lê bin pêhatî ji Qur'anê û behsê rabûna piştî mirinê dê bi wan aşkera bit û ev e gefeke bi wan. ألم نجعل الأرض مهادا. Erê ma me erd wekî cihî bo hewa raneyê xistiye. والجبال أوتادا. Û ma me çiya tê de nekirîne stîn da erd bi hewa ve nehejiyet. وخلقناكم أزواجا. Û ma me hîn neafirandîne cot nêr û mê. وجعلنا نومكم سباتا. Û ma me xew bo leşêt hewa nekiriye rehetî hîn pê a kincî û tena dibin. وجعلنا الليل لباسا. Û ma me şev nekiriye kiras tariya wê hewa vedşêrit û bi ser hewa de têt wekî ku kiras xwedanît nexêvit. وجعلنا النهار معاشا. Û ma me roj bo hewa nekiriye jiyar hîn bo jiyara xwe tê de belav dibin û hîn li ber hewceyê xwe digeriyên. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Û ma me heft esmanêt mikum û bihêz li hindavî hewa ava nekirîne ed bê derz û peqin. وجعلنا سراجا وهاجا. Û ma me roj nekiriye çirayekê geş û xwedan tên. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Û ma me aveka boş ji ewrêt baranê nebarandiye. لنخرج به حبا ونباتا. Da em wî tiştî pê derbêxîn yê bo mirovî bibite qwît û bo heywanî bibite alif. وجنات ألفافا. Û wan baxêt çeqêt dar û barê wan têk aliyay. إن يوم الفصل كان ميقاتا. Hindî roja hukûmkirina di navbera xelkî de ye ku roja qiyametê ye, ew dema ku jivanekê destnîşankirî bûye bo yê pêşiyê û yê paşiyê. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Roja firîşte ed boriyê de pifit ket da destîrî bi rabûnê bête dan vê cahîn kom kome ed ên her komek ed gel pêşewayê xwe. وفتحت السماء فكانت أبوابا. Û esman hate vekirin vê ca ew bû xwedan gelek dergeh da firîşte jê bêne xwarê. وسيرت الجبال فكانت سرابا. Û çiya piştî mikumiyê ji cih hatine birin û bûne leylan. إن جهنم كانت مرصادا. Hindî ceheneme wê rojê li ber wan kafira danaye yê ku ew bi wan hatiye amadekirin. للطاغين. للطاغين مآبا. Ew cihê lê zivrîna kafiran e. لابثين فيها أحقابا. Zemanê dîr û dirêj û bêvebirîn ew dê tê de mînin. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. Ne ew tê de tam dikene wî tiştê germa agirî li ber wan sar diket û ne ew vexwarineka tênka wan bişkênit vedixwin. إلا حميما وغساقا. Aveka kel tê nebit û kêma xelkê agirî. جزاء وفاقا. Ew cizayekê bi dadiye bi wan ji ber kiryarêt wan ê dinyayê de kirîn. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Hindî ew bûn ew ji roja hesêbê neditirsiyan, lew wan çi kar bo wê nekiribû. وكذبوا بآياتنا كذابا. Wan direw eb wê kiriya pêxember bi wan pê hatîn. وكل شيء أحصيناه كتابا. û her tiştekî hey me zaniye û di lewhê parastî de nivîsiye. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Vê cahîn gelî kafira tam bikene cizayê kiryarêt xwe û ji ezabekê li ser ezaba hewe pêvetir em çiyê li hewe zêde nakeyin. إن للمتقين مفازا. Hindî ew in yê ji Xwedayê xwe ditirsin û çakiyê dikin, serkeftina bi çûna di beheştê de bi wan heye. حدائق وأعنابا. Hindî ew in baxçeyê mezin û mêwê tirî وكواعب أترابا. û jinê genc û hevsal û di êk jî de وكأسا دهاقا. û perdaxê tijî mey bi wan hene. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Wan di vê beheştê de ne guhil gotineka bêxêret bit û ne ew êk û du direwîn dertêxin. جزاء من ربك عطاء حسابا. Ew hemî minet û cizayeke bi wan ji Xwedê û daneka bûşe û têra wan heye. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Hindî ew e ew Xwedayê esmana û erdî û her tiştekê di navberê de ye, pir dilovanê dinyayê û axretê ye. Ew neşên tiştekî ji wî bixwazin, ew têne bitî ew destîriyê pê didete wan. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Roja Cibrîl silav lê bin û ferîşte tê de prêz radiwestin. Ew mehderê bo êkî nakin, ew têne bitî Xwedayê pir dilovan destîrî bo dayî û rastî û duristî gotî. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Ew roja rast ya çi goman ed hatina wê de ne. Vê ceheçiyê rizgariya ji tirsa wê rojê bivêt, bila bi kirina çakiyê bi xwe rêkeka zivrînê bo nik Xwedayê xwe bigirit. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر. قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Hindî emîn me hîn ji ezaba roja dîmahiyê ya nêzîk tirsandîne. Ew roja her mirovek tê de başî û xirabiyê di xwe dibînit û yê kafir ji tirsê di hisêbê de dibêjit, Xwezî ez ax bame û ez ranebibame ve.